Kurdî di xortaniya te de baş bû an niha? Wextê min de baş bû. Niha na. Hemê qulben li Tirkî. Ez miqabilê wê me. Ha gelek yek zimanê dayikê biştexilê. Pêşî de bêj me xwe. Yanî zarokê me Tirkî diştexilê. Ez xelet im. Xortaniya me de dê û bavê me ewkê me bi tirkî nizanibû navê nan jî bavê min a heta mirî navê nan nizanibû nizanibû bêje ekmek got nan. Tam kir di wextê me de ev 60 sal ez şayî xwe nava vî îşî de ne ji ji 54ê 53 54ê vir de te ez nava vî îşî de me û me medresa de me medresê Kurdistanê de xebatê kir û xelkê bi Tirkî nizanibû. Feqet nava zemînê de mekteb û televîzyon Kurdistan xera kirin. Televîzyon, televîzyon, televîzyon Kurdistan mehf kirin. Dagirkira li gunda televîzyon belav dikir, qey belav belav dikir. Kurda asîmîle dikirin. Tamam kir. Ji bo wî înşallah esas azadî ku çê bibe ziman rehet e. Feqet pir zerarê daye me. Asîmîlasyonê pir zerar daye me. Ka wê çawa be hêvî ma Xwedê û ma însan miletê min ê şereflî înşallah wê di ber xwe bide. Ew ê azadiyê çêke miletê Kurdî azad bibe. Neviyê te bi Kurdî dizanin? Neviyê min neviyê min Hene ê Kurdî dizanin jî hene ê nizanin jî hene. Temam kir. Nivî hene ê dizanin jî hene ê nizanin jî hene. Wê çaxê agirê şoreşê ê şoreşgerî kurdewarî bêtir gûr bû, bêtir netewî bû. Her ku çû dewletê erê em asîmile dikin di warê ziman de lê li warê siyasetê jî em asîmile kirin û heta derecakê gihîştiyê armanca xwe. Gerek em vêya bişkînin, biguherin.